Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Gelî birayê hêja, gelî birayê Müslüman, helqa me îro di derheqê fazîleta emelê salihî di va eşrê Zilhiccê de. Em ê behsa eşrê Zilhiccê bikin. Em ê behsa roja Erefê bikin înşeallahu teala. Di Sahîha Buxarî de ji Îbn Ebbas razîbûna Xweda li wî û bavê wî bê derbas dibe Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ha gotiye: Ma min eyyamin el-amelu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam al-ashr. Rojekî ji roja ku amelê salih Li ba Xweda daha qençtir bê, daha baştir bê ji emelê di va eşrê axir de roj nedîtinin. Yani demek emelê salihî ku di va her eşrê zilhicce de bête kirin ji tevê emelê di wa rojê dî de bixêrtir e. Em vêga bêjin roja çarşembeya pêşiya me înşallah yekê Zilhicce ye. Xweda Teala gihaştina eşrê Zilhicce bêxê nasîb ji me re. Gava Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem Ev fezîleta eşrê eşrê Zilhicê ji sehabiya re got, sehabiya got, Welel cîhadu fî sebîlillah. Ya Resûlallah, cîhada di riya Xweda de jî di wa rojê dî de got bête kirin weke emelê salihî di va roja de xêr nabe. Qale, Welel cîhadu fî sebîlillah îlla reculun xerace bi nefsîhî we malîhî thumma lem yerce' min zalike bi şey. Ku cîhada di riya Xweda de jî weke emelê salihî di va rojê eşrê Zilhicê de li ba Xwedê bi xêr nabe. Ancak wextê zilamek bi nefsa xwe bi malê xwe derkeve cîhadê, û dê hem malê wî jî di riya Xwedê de bê xerckirin û ew jî şehîd bikeve, elbette ew şehadeta wî, ew emelê wî ji va emelê salihî di va roja de hingî bi xêrtir e. Gereke hedîsî Buxarî derbas dibe. Xeyş Buxarî jî rîwayet kirine lakin em ê Buxarî îktîfa bikin. Wextê ku Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem ji va eşrê Zilhicê re hevqas sewab ji me re gotiye xêra wê ji me re hevqas gotiye gereke em ji vê gava haziriya xwe bikin û emelekî salih di va roja de bikin. Ev eşrê ewaxir Rabbê İzzetê qîmetekî wisa daye we ev eşrê Zilhicê em bêjin. Di kitaba xwe yê mubîn de Suretê Fecr de ayeta yek û duyê de Xweda Teala bi va eşrê axir sûnd xwariye. Gotiye wel fecr we leyalin eşr. Ez son dixwim bi fecrê, bi tulu'a şemsê, bi tulu'a fecra sadiq we leyalin eşr. Ez son dixwim bi va deh rojê Zilhiccê jî. Ê gava Rabbê Izzetê bi tiştekî son bixwê, demekî fazla qîmeta wî tiştî li ba Xwedê heye ku pê sond xwariye. Ji bo vî qasî ku li ba Xwedê ev eşrê Zilhicê bi qîmet in, gerek mirov zehf tekbîra di va eşrê axir de bidê, di vê eşrê Zilhicê de bidê, La ilahe illallah wallahu ekber mirov tekbîra zehf bidê. Pêxember xwe jî sallallahu aleyhi ve sellem di hedîsekî sahîh de ku Ehmed ibnî Hanbel rîwayet kiriye, gotiye feeksirû fîhinne minet-tekbîrî wet-tehlîlî wet-temcîdî. Di va rojê eşrê Zilhicê de zehf tekbîra bidin, La ilahe illallah bêjin, Allahu ekber bêjin. Heta وكان ابن ابن عمر وأبو هريرة يخرجان إلى السوق في أيام العشر يكبران ويكبر الناس بتكبيرهما. بخاري رواية که دبي ابن عمر راضي بنا خدا لبي أبو هريرة دفاروجي عشر زلحجة ده دركدنا چارشي و دەنگێکی بلند ددانە بەر تەکبیرە گەڤاوا ددا بەر تەکبیرە خەڵقی چارشیێ ژی bi tekbîrawa tekbîr didan. Xweda Teala xwezî em duwî asrî de Xweda Teala em şiyan bana asrê me asrekî zaf xeddar e, asrekî zaf pîsk e. Vêga ku mirov derkevê va çarşiyê Mislimana di va eşrê Zilhicê de mirov bidê tekbîra xelqê mirov protesto bike. Ê mirov dînîtiyê îttîham bikin. Halbikî sunneta sahabiya bûye sahabî ki weke Abdullahê kurê Umar, weke Ebu Hureyre sahabiyê dî jî eynî wa jî bi wa re tekbîr dane. Divê Seîdê kurê Cubeyr ew alimê mezin ew ê ku Heccacê zalim bi îşkencê mezin wî kuştiye ew Seîdê kurê Cubeyr divê gava ev eşrê Zilhicê dihatin îştîhadeke mezin dikir, fazde xwe bi îbadet û bi taat têşand. Heta ku êdî ji taqeta xwe diket. Îmamê Ewza'î razîbûna Xweda lê bê, ew alimê mezin dibê ji min bihîstiye emelê di va rojê eşrê Zilhicê de wekî xezwa di riya Xwedê de ye. Wekî yekî ku herê xezwê, herê cîhadê riya Xwedê de û bi rojê wê bi rojî bi rojî bê û bi şev jî di nobetê de bê. Ew qas amelê salih di va roja de bi xêr e li ba Xwedê. Ti emel nagihne Amelê salihî di va roja de illa en yextesse mru'un bi şehadetin ancak şexsek ku Xweda Teala di va roja de şehadetê bêxê nesîbê wî ew mustesna. İbnül Qayyim el-Cewzî razîbûna Xweda lê bê di wê kitaba wî zehf qîmet Zadul Miadê de wiha dibêje. Sualekî Îrad dike vê sualê ha dibêje Eyul eşreynî efdelu eşru zilhicce ewil eşrul exîru min Ramadan ve eyul leyleteynî efdelu leyletul qedrî ew leyletul îsra. Dibê gelo ji deha ji di dehik hene ji wana kîjan deha bi xêrtir e? Eşrê zilhicê yan jî eşrê exîr ji meha Ramadanê. Eşrê Zilhicê bi zehf qîmet in yanî eşrê exîr ji meha Ramadanê. Ji meha Ramadanê deh rojê paşî zehf xêr in yan jî ev deh rojê ji meha Zilhicê. Ji du şev hene ji her du şeva Eceba şeva Leyletul Qedrê zehf xêr e yan şeva ku Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem çûye Mi'racê, çûye huzûra Rebbê Alemê? Cewaba wî de wiha dibêje razîbûna Xweda lê bê. Gotiye wessawa fî en yuqal leyalul eşril exîr min Ramadan afdalu min leyalî eşrî Zilhicce. Şevê dihikê paşî ji meha Ramadanê şevê wa ji şevê dihê Zilhicê bi xêtirin li ba Xwedê. Ancak rojê dihikê Zilhicê ji rojê dihê Ramadanê paşî xêrtirin dibêjê li ba Xwedê. Çima şevê Ramadanê dihikê paşî şevê wa çima daha xêrtirin? Çunku dua da Leyletul Qedr muheqqeqa şevekî ji wa de Leyletul Qedr heye. Ji bo wî qasî ji bo ji Leyletul Qedrê bixêrtirin. Pey çima? Rojê rojê Zilhicê bixêrtirin ji rojê dihê paşî ji Remezanê dibê yewmul nehr tê de heye, yewmul erefe tê heye, yewmul terwiye heye. Şeva roja erefê heye, roja îdê heye, roja piştî îdê heye. Ji bo yî qasî ev jî bi fedîleta xwe ji wir distênin. Suala duduê ku şeva Îsra'ê zehf xêr e yan jî şeva Leyletul Qedrê Badekî ji ulema wiha gotiye gotiye şeva Îsra'ê di heqê pêxember de şeva Leyletul Qedrê bi xêrtir e. Ji bo cemala Rabbê Izzetê dîtiye. Gelek ayatê Xwedê dîtine. Ancak Şeva Leyletul Qedrê derheqê Mislimana de ji şeva Îsra'yê xêrtir e. Çunku Rabbê Izzetê di Qur'ana xwe de gotiye Leyletul Qedrî xeyru min elfî şehr. Şeva Leyletul Qedrê ji hezar mihî xêrtir e li ba Xwedê. Pêxember bi xwe jî sallallahu aleyhi ve sellem derheqê Leyletul Qedrê ha gotiye men qame Leyletul Qedrî îmanen ve ihtisaben gufire lehu ma teqeddeme min zenbih. Kî şeva Leyletul Qedrê bawer bike xêra wê û ji bo Xwedê wê şevê îhya bike bi îbadet gunehê bi hûrtî hemî efû dibin. Ancak derheqî şeva Îsra'yê de fedîletekî ku devê pêxember ji ayetê belî bûbê tune ye. Ji bo wî qasî şeva Îsra'yê derheqî pêxember de şeva Leyletul Qedrê çêtir e, lê belê şeva Leyletul Qedrê ji mu'mina re şeva Îsra'yê bi xêrtir e. Rabbê Izzetê va şevê mubarek, va rojê mubarek, amelekî salih di wa de bê xênesîbê me, me mecbûrî taat û îbadetê xwe bikê, me ji xefletê dûr bikê û wextê me bi xêr derbas bikê. Wa axiru da'wana enilhamdulillahî rabbil alemîn.